هەزکردن سوودا سێ هەزکردن دلێتە دشوە ji hemû hestên nizm. Tê de hestên tê xweş bilind dibin berû Xwedayê te, berû nefsa te, berû kesên nêzîkî te, berû cîranê te, hevalên te, her tiştê di vê girdûnê de, her efrînderên vê girdûnê wekî halek yan stêt ji neşwe, ji kêfxweşî, ji saxlemî, ji şadiyê bi te re çêdibê. Wekî em bêjin sofî dibêjin, hezkirin ew rêya me ji Xweda, yani ya ku me dikîne Xweda, ji ber ku em nifxene, yani bifek ji rihê Xwedê ne. Ez ji te hez dikim ji ber ku ez wê rihê di hundirê te de jî dibînim, tu weke mirêka min a ruhî. Tamam, em werin zererên vê rojê çi ne? Yani bi rastî wekî me gotî feyde û zerer tev de ji fikrên te, çawa nêrîna te erîniye yan nerîniye ew tercüme dike. Zererên wê dema kesek li yên dora xwe ew kesên ku hezkirinê belav dikin dema li wan binerin bi çavê hewceyê. Çawa bi çavên hewceyê? Dema ez bibînim du zewicîne, herkî diyarîkî didin hev di vê rojê de, an bi hevdora derketine, em bêjin derketine bi hevdora geştekî. Dema ez li wan binerim bêjim ev yani çima ew hezkirinê dikin, çima ez na. Ez jî hewce me hezkirinê wekî wa bikim. Pelvê de bi çavê dixesî û hesedê didmêzînî. Heger bi va çavan didmêzînî, çil cem te derkevî? Ev hestên nizm, ev zebzebat pêlerskên nizm çi cem te derkevin? Bêhtir hewceyî ya te wê zêde bibe û kesên welê zewaca wa gelekî texîr dibin, yan heger zewicin jî ew kesê dibe hevalê wan yan hevserê wan yan hevjîna wan